Bi şev rawestîm li ber deriyê bajêr. Tenê tazî û çile bû. Berf dibariya li ser rûyê wê êş û xemgînî. Li milê min ê çepê mêrxasiya min li ya rastê kovanî. Min şerm dikir bigirîm ji tirsê û sermayê. Ne ji dengê wê bilûra qedîm bûya, dê biqerisiyam, gur nekira agirê dilê min teqez dê bimiriyam. Bi şev rawestîm li ber deriyê bajêr lê hiş li min xwe kuştin çile bû. Li stasyonan keriyên mêrûyên bi qirqal, li xanên kevnare bedenên westiyayî, bi stêrkên li ser çiyayî rûniştî re selmaxê dikir bayî û her di şaran hestên di hundirê min de razayî, dê teqez bimiriyam ne tîna çavên te bûya. Bi şev rawestîm li ber deriyê bajêr. Xizan, aşiq û çile bû. Her diqehirîm ji wê birca nobedar lê dibişirin. Bi rewşeke ji hişçûyî li wir diteyîsî işq wek ezîza min a li dûr. Ku min hîs nekira tîna dilê wê yê di xewneke gulgulî de, hêlma wê negeriya li ser dilê min, Teqez dê bimiriyam. Bi şev rawestîm li ber deriyê bajêr, çavê min şil çile bû. Dengên nehs yên firişteyan, nifirên tavnedîtî, bêhna meşrûbê, serxweşan, laşfiroşan, pêxaz û rêbiran silav dida min. Û şev wek tîra ji kevanê felitî dibihûrî di canê min de. Bajarî wek vereşanê ez davêtim nehêniyên xwe û her kûrtir binax dibûm ji dêvla bimirim. Çile bû, berf dibariya, tazî, aşiq û xizan bûm. Wek gundiyekî wehş rawestibûm li ber deriyê bajêr. Hêlek min birca belek li bircên wê tîr direqisîn, hêlek min medresa sor, bêdengiya bi efsûn, pencereya vedibe işqê û ez ew zarokê çiyayî yê dişibiya hespekî rehwan teqez dê bimiriyam, min xwe negirta li keziyên te yên bajêr pêşa dibû. Çile bû, berf dibariya, tazî, aşiq û xizan bûm.